Navê me Coza Diya Segvan ji Tilcemanê, ji Kelha Berxwedanê, Kelha Şehîda ye. Îro dewleteke dagirker û xûnxwar girtiye ser miletê Kurd. Niza çi dawa wî li ser me miletê Kurd heye keça min. Me inêşî dewleta Tirk nekiriye. Em bostekî bi axayî de neçûne. Me tixûbekî wî nerakiriye. Îro zarokê me, keçê me, kurê me di welatê me de tê kuştin. Çi bi debabê xwe pê li wakê, çi bi teng û topê xwe li waxê û miletê me hemû koçber kirên, ji malê wa derxistên, dagirker xistine tê de. Vî miletê Efxanî bi xwîna xwe ava kirî çi ax û çi çîmento. Û çi bi rezîlî ava kir. Hemû koçber kirin. Dagirker xistine tê de. Îro em dawa welatê xwe xwîna şehîdê xwe dikin. Çi dawa wî li va jina heya, li va xorta heya, li va zaroka heya, dermanê kîwanî kîwa kîmawî bi zarokê me da laşê wa selixandin, xortê me hemû kuştîn, keçikê me hemû kuştîn, hevala çîçek bi di Kobanî birîndar bû bi rehnê xwe ve birînayî ne xedar bû. Got va êsîre newîr min ji dewletê Ewropa bikujin nav lapê xwe de derxistine mişteşfê derziya jehrê lê dan heka ku mişteşfa xwe de kuştin ew jî jiyana wê ji dest xistin. Hevala Hevrîn ne çekxwas bû, çek hilgirtî bû. Ne ser debaba bû, ne ser medfe'a bû. Însaneka Miletek leftanî, karekî wê cida hebû. Parçe parçe kirin. Porra wê û çermê serê wê pê ve rakirin. Çi heqê wê li keç û xortê me heye? Çi de'wa wî li welatê me heye? Em ê li welatekî ne, ew ê li welatekî ye. Îro dewletê xelkê raysê xwe dirabin, şer dikin. Em li welatekî ne, tu li welatekî. Me te'del te nekiriye. Me hicûmî te nekiriye. Tu bi top û teyarê xwe tê, tu zarokê me di welatê me de, di hewşê me û malê me de dikujî. Hevalê Serxwebûn ewlê emrê wî bû. Şeş heyvî bû zewicî. Pîreka wî li halekî sê heyv e. Di axa me de teng û topê xwe pê lê kir. Sîlaha wî çi bû? Sîlaha wî kevirek bû. Kevirek bû. Ti sîlah tişt milê wî nebû. Ne ser doşkekê bû. Ne ser debabekê bû. Sîlaha wî kevirek bû. Pê lê kirin û jiyana wî ji dest da. Çi heqê wî li zarokê me heye? Me neh heyva zikê xwe de mezin kir. Me heft sala ji a xwe ava parast. Îro gihane ber devê me, Tirko zarokê me qelandin. Dawa çil me Kurda dike. Qey mafê me Kurda li dinyayê tenê winda bû. Em Kurd tenê li dinyayê mane bê heq. Qey em Kurd tenê mane bê cih û bê war. Vaşvanê de veha bûne xwey dewlet. Mafê me Kurda tenê li dinyayê qey nemaye û kes li ser me naştixlê. Kanî dewleta Ewropa? Kanî mitehîda? Kanî heyekî heqê me bixwazê be çima hûn vê te'dê li vî miletî dikin? Me te'de li kesî nekiriya. Ji roja roj heta îro Xwedê Teala em dane Kurd û em zimanê dayikê diştexilin. Û jin jî îro bindest e. Bila mafê jinê jî hebê. Zilm ser jinê heye. Jin jî xwey heq e. Jin jî xwey jiyan e. Ew jina di malê de 24 saeta xizmeta malê dike, zaroka tênî û û şuxlê malê dike, vê heqekî wê jinê li vê dinyayê jî hebê. Ma jin tenê bê heq a. Va em dewleta meyzên dewletê xelk jinê xelkê bûne raîs, bûne wezîr, bûne hiqûq însan, em tenê mane bindest. Qey me çi kiriye li vê dinyayê? Qey mafê me tenê li vê dinyayê winda bû keça min. Em çi bêjin, niza em çi bêjin. Em hewar kirine kê û ez dîsa ji keça xwe re dibêjim. Em hêvî, sed hêvî çi dengê min giha yekî Kurd û yê Ewropa û hiqûqul însan dengê min bibihîzê, heqê me Kurda, heqê me jina bidine me. Îro em dawa xwe Li Erdogan dikin xûna zarokê xwe û va keçê parçe parçe dike va jinê bi kuştineke hovane. Kuştineke hovane bi ser jinê me de tê. Ferqa wê jinê ferqa wî xortî îro li cem me nîne. Çi jin, çi keç, çi dayîk, çi pîr. Îro çi bi destê me biqedê em ê rabin ser piya em ê berxwedana xwe bikin. Heta nuqtek xûna dawî di laşê me de heye, damarek di laşê me de dişixulê em ê berxwedaniya xwe bikin. Em dûv şehîdê xwe nagerin, li dûv birîndarê xwe navegerin û em ê li dûv doza xwe bin û em ê dawedarê Erdogan bin û yê Trump bin. Trump em Trump û em firotin. Tu însanekî musarî bûyî, tu ne însanekî îro bibê reîsê dewletekî. Tu musarî bûyî, tu îro ser serê me bûyî reîs. Te em firotin bi neftê. Bêje îro min çendek hiştine li ber neftê, ez ji neftê hez dikim. Te însan qelandin, te keç û xort qelandin, te zarok gurandin. Tu me dê bi neftê. Tu me naparêzî, tu neftê diparêzî. Yanî dewleta Tirk çi ji me dixwazî? Trumpo çi ji me dixwazî? Dewletê dî çi ji me dixwazin? Me tehdayî li kesî nekirî ji roja îroj heta îro. Dewra Qadî Mihemed, ya Şêx Riza, ya Mala Mistefa Berzanî em dawa Kurdistaneke serbixwe û azad dikin. Em dawa heqê xwe dikin. Me dawa li kesî nekirî em dawa Me em derbasî dewletek kesî nebûn û me şerê kesî nekiriye. Em di welatê xwe de dawa heqê xwe dikin. Em jin me ne bindest. Çi heqê wan li me heye? Em dixwazin mafê jinê jî îro hebê. Dayika Eqîde çû piştgirîtiya wî miletî bike, birîndara xilas ke herê bibê mişteşfa gulebaran kirin, jiyana wê ji destê xistin. Keç û kurekî sêwî jê hiştin. Çi heqê wê li wê dayikê hebû? Çi heqê wan zarokê me heye? Îro vê ceka min ez hêvî sed hêvî dikim dîsa zê bêjim. Çi Kurdê dengê min bike îsrafê min ji war re ez tê me rûyê wa destê yekîtiyê û yê biratiyê yê aşîtiyê û dengek bê û destek bê em lev werin dewleta Tirko çavî wî bipeqê wextê em bûne yek û me destê xwe da hevdu û me ji dû ve sekreterê xwe firotî dolara û çûyî milê xwe dayî milê Erdogan, em ji wî re jî wî kurdî qebûl nakin kurd ew ne kurd e. Tu kurd î û li nav birayê xwe yê kurd rûne başûr, bakur hele roj ava rojhilat ji te re vekiriya. Milê xwe bide milê birayê xwe yê kurd. Ne here milê xwe bide milê Erdoganê Hov, hov, hov û xûnxwar û xûna me divexwîn. Îro dê jî ez ê xûna Kurda vexwim. Birayê xwe yê Kurd re be, destê xwe bide birayê xwe yê Kurd û dawa te çi ya? Dawa te yekîtiya serserê me. Dawa te çi ya? Dawa te biratiya keremka. Tu çi ji me dixwazê? Hekîm Beşaro, Brahîm Biro, em hêvî ji te dikîn, tu destê xwe ji destê dijminê xwe derxê, dijmin e. Destê xwe bide birayê xwe yê Kurd û ez hêvî dikim ev dengê min bigihê wan jî. Were destê xwe bide birayê xwe yê Kurd û yekîtiya Kurda bixwaze û me jina parêze û em jî însan in, em jî mirov in. Em ne şerxwaz in, em ne xûnxwaz in, em aşîtîxwaz in. Me me şer nexwestiya, me xûn nexwestiya. Her û her em dayîk şer em şer naxwazin. Em yekîtiya Kurda dixwazin. Em yekîtiya gela dixwazin. Em destê biratiyê dixwazin. Em tev de bibin yek, em vî dijminî bidine erdê û em çavê vî dijminî bipeqênin û em dewleta xwe bistênin û em xûna zarokê xwe zikê vî dijminî de nehêlin keça min. Vêca keça min em za em bêjin çi? Em koçber milet koçber bû. Efrîn çû, serê keheniyê çû, serê Girê Spî çû. Qê dawa çi li me dikê? Em di gundê te de ne, em di bajarê te de ne. Çendê kîloyê metre em ji te dûr in. Te li ser hidûdekî xwe em dîtin me bikuja. Me qaçaxçî kir were me bikuja. Me top û tayarê xwe anîne ser hidûdê te me şerê te kir were me bikuja. Lê tê tê me di axa me de dikujî. Te tê xaniyê me bi ser me de dê erdê. Te zarokê piçûçik te Te kîma wî li wan reşand. Te goştê laşê wan te hişte bi mişteşfa ve. Ma bi textê mişteşfa ve. Derzû dermanî jî ne me bi çarê ji wan dikin. Qî çi dawa te li va zaroka heye? Qî tu çi ji me dixwazî? Qî keça te nîne, kurê te nîne, şeref û namûsa te nîne? Tu îro tu vê ecêbê tênê serê me. Hevala Hevrîn li dinyayê ji bîra me naçe. Kuştina hovane te anî serê wî. Te hevala Çîçek te di mişteşfa xwe de te jiyane ji dest da. Û gelek heval jî. Ev 40 sal e tu vê kuştinê bi me re dikî. Qî ne bes e. Saeta we xweş û ez tême rûyê we û bijî Kurd û Kurdistan û şehîd namirên, şehîd ticara namirên, xûna şehîda namîne li erdê û em ê dûv xûna şehîdê xwe bin, em ê dûv YPK xwe û YPJ xwe bin û destê biratiyê, destê aşîtiyê bijî Kurd û Kurdistan û hûn sax bin û bijî Serok Apo û Apo sax be ji me re. Serok hemû ji me re sax bin û serok hemû birayê me ne, Kurd hemû birayê me ne. Em destê biratiyê maç dikin, em rûyê biratiyê maç dikin. Ez tê me rûyê çi însanekî li Kurd, li Başûr, li Bakur, Rojhilat, Rojava, li miletê me yê li Ewropa ez hemû hemêz dikim. Hemû, ez dayika hemû me. Ez hemû hemêz dikim, hemû maç dikim. Serê we sax bê, bijî Serok Apo, bijî berxwedana keç û xortê Kurdan, bijî. Berxwedana Kurdan.